Bi navê Xwedayê mihrîban û dilovan hemd û sena bo Xwedayê me yê mezin, selat û selam li ser pêxemberê me û al û eshabê wî ne. Xwişk û birayên hêja silavê Xwedê li we, win bi xêr û xweşî hatin dîtinek dî. Di dîtinek dî de îro em behsa bingehekê dikim girêdayî ye bi bingehê ku duho me anî ziman. Ev her du bingeh xayet jê ew e got mirovekî ti terka aqilê xwe bikî ti bibê mirovekî muqellid, ti însanekî bê ajotin. Eger li bîra we bê bingeha ku duho me anî ziman, ew qaîda ku dibêjiyê Quran û Sunnet gerek bê fêmkirin bi fihmê selefê ummetê. Bingeha ku îro ez tênime ziman, esasê xwe bingeheke li cem wan kesê bi ilmê terbiye û tezkiye û tesewuf de îş dikin. Ev qaîde, ev bingeh dibêjê gerek ti mirovekî li ber destê şêxê xwe mîna mirovekî mirî li ber destê kesî ku wî dişoyê, çawa ku ê mirî li ber destê kesê ku wî dişoyê bê îrade ye, bê hereke ye, bê sekene ye, gerek ti bi vî rengî jî li ber destê şêxê xwe bê, ti li ber destê îmamê mezhebê xwe bê, Bêyî ku îrade û hereka te hebê. Qaîde dibêjê, Kun beyne yedey şeyxî kelmeyyîtî beyne yedeyil gasil. Ev bingeha hana rast e ku bingehekî esasê xwe bingehekî sofîtiyê ye, lê ev bingeha hana ji sofîtiyê jî derbas bûye, gihaye gelek mecalat û cihên nedî. Ev bingeha hana tê bikaranîn li cem hemî kesên ku li girêdana digerên xelkê bi xwe ve girê din. Mîna terîqê sofî ye vê bingeha ha bi kar tênin. Ew mezahibên fiqhî ew ê ku teessubek bi wa re çêbûwe li cemaeta digerin dixwazin ku cemaeta çêkin vê bingeha ha bi kar tênin. Xudanê ehzaba ehzabê îslama siyasî ew ê ku li endama digerin vê bingeha ha bi kar tênin. Xayet ji vê bingeha ku me anî ziman, Kun beyne yedey şeyxî kelmeyyîtî beyne yedeyil gasil, xayet jê ew e ku kerameta ku Xwedê Teala daye te ji te bê standin. Ew aqilê ku Xwedê Teala bi sebebê wêne te feddilandiye li ser cemî'ê mexlûqatê xwe ku ji te bistênin. Tu mucerred mirovekî muqellid bê, tu dûv awamira de bimeşê, tu bê ajotin û şiyar be ku tu nîqaşê bikî. Û berî ku ez vê bîngeha hana ji we re baş şirove bikim, ez pêkenokekê bênme bîra geleka ji we. Bi taybet ew kesên ku bi zimanê erebî zanin û sînema erebî şopandine. Eger li bîra we bê fîlmekî erebî misrî hebû bi navê xwe El-Irhab. Mumethilê betelê fîlm jî Adil Îmam bû, dibê ku li bîra gelek kesa bê. Di wî fîlmî de Adil Îmam şexsiyeta mirovekî musulmanî normal temsîl dikir, bi navê xwe Elî bû. Elî cemaetên îslama siyasî, cemaetên ehzabê îslamî li dûv wî de çûn heta ku ew anîne cem xwe. Wextê ku anîne cem xwe, hîzamekî nasif li zikî wîna badan û jê re gotin niha vêce tu hazir î ku tu ji bo xatirê Xwedê û pêxember û tu hazir î ku ji bo xatirê ummeta îslamî tu xizmetekî gelekî mezin bikî. Ku gerek tu herê tu xwe bifecirênê di nav cemaeteke dî de. Eger li bîra we bê Elî ku Adil Îmam bû, demê ku sual kir ku çima ez ê vî karî bikim, jê re digotin digot cihê te ne li vê dirê ye. Ku ma cihê min li ku dirê ye? Ku cihê te li banî ye. Ê ku ma çima win naçine banî û ez ê li erdê bimênim? Eger li bîra we bê jê re gotin la tunaqiş ya exe Elî. Ya birayê Elî nîqaşê neke. Evna yanî sûretekî, meşhedekî didê diyarkirin ku gerek tê nîqaşê nekî, gerek ti eqlê xwe ji bîr bikî, gerek tê tefkîra xwe ji bîr bikî. Çênabê ti munaqeşa wan kesên ku parastina dîn dikin. Çênabê ku ti munaqeşa wan kesê ku wekîlê Xwedê ne li ser erdê û haşa we kella ku wekîlê Xwedê Teala hebin. Bêgoman Min xwe hazir kiriye, nefsiyen min xwe hazir kiriye. Piştî vê heleqê û di bernameyê vê salê de min nefsiyen xwe hazir kiriye ku ez waqa rudûd û sixêf û xebera ez guhdar bikim. Ez hazir im ku ji min re bê gotin tu kî heta got munaqeşa meşayixê min bikî. Tu li kû dirê yî û ew li kû dirê ne. Awa we dît ecindatê Ewropa dest pê kirin, awa dest pê kirin got şixulin dixwazin ku dînê me xira kin. Tu mirovekî firotî, te mirovekî mustecirî, te emîlî, tu xayînî, ez ji van qaçîroka re hazir im. Lê piştî ku tu ji van mesela re hemi xilas bûyî, tu ji van qa tuhma xilas bûyî, te ew qa tuhmê xwe te ji me re gotin, gelo tu hazirî ku tu li min guhdar bikî? Te hazirî got li min guhdar bike ji te re bidime xuyakirin çawa ev bingehê hana musîbetekê û xirabîkê dixine civaka musulman xayet jê ew e ku mirovê musulman mîna pez bê, bê ajotin, bê hereke, bê îrade, bê fikir, bê ku aqilê xwe bi kar bênê û esasen ku mirov ku aqilê xwe bi kar neanî ulaîke kel en'am bel hum adal ew mirovê ku Xwedê Teala nîmeta aqil dayê de û wî aqilê hana bi kar neyênî, wî aqilê hana perdekî pê dakê, ew însanê hana heta ji heywana jî xerabtir e, ji ber ku heywan esasen Xwedê Teala nîmeta eqil nedayê de, lê însan wextê ku Xwedê Teala nîmeta eqil dayê de û rabê bi destê xwe Vê nîmeta hana winda bike, veşêrê, te'tîl bike, biseknênê, bêgoman ev ji heywana kambaxtir e. Lê bizanibin, kesê ku vê bingeha hana bi kar tênin, xayet jê ew e ku xelkê li derdora xwe kom bikin. Xudanê terîqê sofî ye, vî bingehê hana bi kar tênin, Ji bo xatirê sofî û mirîd li derdora wa kom bibin. Cemaetê Ehzabê Îslama Siyasî vê bingeha hana bi kar tênin ji bo xatirê ku endamê wana gelek bin. Xudanê teassuba fiqhî vî bingeha hana bi kar tênin ji bo xatirê ku xelkê bajonin. Di destpêkê de têne cem mirovê musulman. Jê re dibêjin bingeha yekem, ji bo xatirê tu bizanibî çawa teselsulek di van bingeha de heye, xayet jê ew e ku tu aqilê xwe perdekê pêda bikî. Bingehê ewil ku werin ji te re bêjin ku jê re tê gotin, Men la şeyxe lehu feşeyxuhu şeytan, ew kesê ku îmamî wîna nebê, ew kesê ku rêberî wîna nebê, ew kesê ku şêxî wîna nebê, şêxê wîna şeytan e. Ev qaîde hay sofî ye, esasen tesdîr bûye li cem cemaet û ehzabên îslama siyasî û cemaetên teassuba mezhebî. Dixwazin wê azadiya ku Xwedê Teala daye te ji te bistênin. Dixwazin te bikine kole. Dixwazin ku te derbasî heps û zindana xwe bikin. Ev qaîde hana ji te re dibêjê. Kesê ku şêxî wîna nebê, kesê ku emîrê cemaeta wîna nebê, şêxê wî û emîrê wîna şeytan e. Û tu mirovekî misilman î, tu îbadeta Xwedê Teala dikî, tu ji Pêxember eleyhî selatu weselam hez dikî, tu ji şeytan hez nakî, bêguman tu razî nabî ku şeytan şêxê te bê. Te mecbûr dikin, te derbasî heps û zindana xwe dikin ku tu rabê şêxekî ji xwe re hilbijêrî, Tu terîqeke sofîya ji xwe re hilbijêrî, tu cemaeteke îslama siyasî ji xwe re hilbijêrî, tu cemaetekî mezhebî ji xwe re hilbijêrî. Wext û evna. Ev hilbijartina ku te kir, ev esasen azadiya te yî dawî ye. Yanî piştî vê îxtiyara te ku te şêxek ji xwe re îxtiyar kir, te hizbek ji xwe re îxtiyar kir, te cemaetek ji xwe re, ev îxtiyara te yî dawî ye. Piştî vêna azadiya te namênê. Ji ber ku eger tu zan dikê ku wê mêjiyê te li serê te bê û tê karibê ku guftûgo bikê, tê karibê dan û standinê bikê, tê karibê nîqaşê bikê, yekser şeqamek li te dikevê bingehê di duwa bi te ve tê zelqandin. Bingehê ku duwa ji te re tê gotin ew ê ku me anî ziman, Kun beyne yedeyî şeyxî kelmeyyîtî beyne yedeyîl gasil. Madam te îxtiyara şêx kir, madam te îxtiyara hizba me kir, madam te îxtiyara mezhebê me kir, gerek vêce tu li ber destê me mîna mirovekî mirî bê. Çawa mirovê mirî ê ku wî dişoyê, wî diqulibênê ser kêfa xwe, bêyî ku îrada wî na hebê, Tî jî gerek ti ji bo xatirê got bigihê Xwedê û haşa we kella ev gotin hemi ne rast e. Ji bo xatirê got bigihê Xwedê şêx zanê gerek tu xwe teslîmî şêx bikê. Şêx çi bêjê te gerek tu weke wî bikê asil şêx e. Şêx zanê asil şêx e kon beyne yedeyî şeyxî kelmeyîtî beyne yedeyîl gasil. Û ev na yanî jê re tê gotin di zimanê erebî de imme'e. Çawa ku ê şairê ereba gotiye, Wema ene illa min xeziyetin in xewet xeweytu we in terşud xeziyetu erşudî. Ev jê re tê gotin mirovê immea, mirovê ku tê ajotin. Û eger rojekê û eger carekê bayê azadiyê li te ket û te rabû te nîqaşa meselekê kir û te ferq xiste nabeyna Mesela de, te başî û nebaşî jevdû derxist, te qencî û neqencî te jevdû derxist, cih de bingehê sisiya tê pişiya te. Ma eflehe murîdun qale li şeyxihî lime, ew mirîdê go bêjê şêxê xwe çime, ti carî ev mirîdê hana nagihê Xwedê. Ji bo xatirê hûn bizanibin, Çawa ku xelkê dixapênin, tê eybekê bibênê, tê kêmasîkê bibînê, tê heramîkê li cem vî şêxê ha bimînê, tê jê re bêjê ev na heram e, wê bêje te hus. Tê bê ev muxalefa Quran û sunnetê dike, wê ji te re bêjin hus. Tê bêjê ev na ne rast e, wê bêjine te hus. Ma eflehe murîdun qale li şeyxihî lima. Û eger tu bixwazî vê gotina min tekîd bikî, heta got heramiyekî li cem şêxê xwe bibînî, çênabêt îtîrazê lê bikî, ev fikrê ku tê gotin, ev fikrê xelat, ev fikrê şaş, eger tu ji min yeqîn nakî û eger tu ji min behwer nakî, kerem ke vegere kitêba Şêx Mihyîddînê Îbnul Erebî ku tu kitêba wî ne El-Futuhatil Mekkiya bixwênê, babê 80, 181 e, Got tê de bibînê bê çawa ji te re tê gotin ev bingeha hana. Demê got dibêjê, Ma hurmetu şeyxî îlla hurmetullahî fequm bîha edeben lîllahî bîllahî humul edillâ'u wel qurba tueyyiduhum aled-delaleti te'yîden alellahî kel enbiyâ'i terahum fî meharibihim la yes'elûne minellâhi siwellâhi fe'in beda, ev bingehê esasî ye, fe'in beda minhum hâle tewelluhihim ani'ş-şerî'eti fetrukhum me'ellâhi, eger te dît ku heta muxalefeta emrê Xwedê Teala dikin, dibê terka wana bike ew bi Xwedê re ne ew çêtir halê xwe zanin. Ew kesê ku rabê heta ku heramîkê jî bibînê, heqê te nîne wek mirovekî mirîd ji ber ku te di esasê xwe de te mêjiyê xwe teslîm kir, te azadiya xwe te winda kir, heqê te nîne tu îtîrazê bikî, heqê te nîne tu munaqeşê bikî. Mektûbatê Xews hene di hundir wê terîqa Neqşebendî de û exlebê piraniya miletê me civaka me Neqşebendî ye. Û dûv min de muracee bikin, ev gotinê ku ez ji we re dibêjim, tevlû ku min haziriya xwe ji sixêf û xeber û xayîntî û bîd'et û dalaletê kiriye, ji ber vê yekê her gotina ku ez ji we re dibêjim, xwezî ku hûn lê vegerin û hûn tekîd bikin ku gotinê ku ez ji we re dibêjim, ez emîn im di neqla xwe de. Mektûbatê Xews. Di hindir wê terîqa Neqşebendî de hûn ê bibînin ku ê Xews şîreta li mirîd dike. Dibê eger rojekê. Ti derbasî mala xwe bû û haşa we kella ev yanî heqîqeten yanî mîthalekî ku çawa dixine mêjiyê xelkê de ez nizanim çawa mirov wê azadiya xwe winda dike. Dibê eger rojekê ti derbasî mala xwe bûyî û te dît ku şêxê te fahîşetê, zinayê li gel pîreka te dike, dibê gerek eqîda te li gel şêxê te xira nebê. Gerek behweriya te bi şêxê te gerek winda nebê. Ji ber ku ew sûretê ku tu dibînê ew na şeytan e, xwe temsîl kiriye bi sûretê şêx hatiye wê derê ji bo xatirê îmtîhana îman û behweriya te bike. Haşa we kella ev na eleqê wê na bi dînê îslamê nîne û eger tu weke min bê laşê te niha wilo bireelê mûwê laşê te bisekinin tu bê yaw ma ev çi tê gotin tu bêjî ez qebûl nakim cih de qaîda çare bi te ve tê zelqandin cih de qaîda çare ji te re tê gotin la te'terid fetenterid î'tîradê neke tê ê berdan di eskeriyê de ji we re dihate gotin digo nefêz Thumma i'terid, li vir de divêt i'tiradê jî nekê, tenfîz min dûn i'tirad, mixabin bi vî rengî xelkê dirazênin ji bo xatirê ku îrada te ji te bê standin. Ew kerameta ku Xwedê Teala daye te ku te azad di vê dinyayê de xuliqand ji te tê standin. Piştî navberekê ez ê ji te re bidime diyarkirin ku dînê Îslamê eleqê wê bi vê qa meselê nîne. Îhya TV Remezana pîroz li hemî temaşevana pîroz dike. Em kêfxweş dibin ku mamosteyên me her roj di meha Remezana pîroz saet 5:30 bi dema Amedê di xizmeta we de ne. Seydayê Molla Henefî Balli, Seydayê Molla Şafiî Balli, Seydayê Molla Abdullahî Se'dî, Seydayê Molla Abdusselamê Şadî, Seydayê Molla Mustefa Ehmed, Seydayê Molla Reşad. Dubare xwişk û birayên hêja slavê Xwedê li we win bi xêr û xweşî hatin beşê duwem di dîtinek dî de. Ez tênim bîra we ku di dîtinek dî de ez hewl didim ew erk û wacîbat û zanebûna ku Xwedê Teala xistiye sukra me de û daye me Ku em rastiya Îslamê ji hevdû re bidine xuyakirin. Ew behweriyên şaş, ew adatên xelat, ewê ku bi Îslamê ve hatine zelqandin, ta derecekê xelk nema dikarê ferqa di nabeyna wê û Îslamê de bidê xuyakirin, dibe ku netîca gelek cara ew fîkra şaş, ew behweriya xelat meşayêx hene, ulemaên xudan şaş in, xudan cubbe ne, Ji bê diaxivin ji gelek kesa re tê xuyakirin ku ev na dîn e. Di wezîfa me de di dîtinek dî de em hewl didin ku em van mesela ji hevdû re bidine xuyakirin. Em vegerine babeta xwe îro. Piştî ku ji we re hate xuyakirin ku ev bingihê ku em anîne ziman û mixabin ku di nav gelek mesela de tê meşandin, di nav terîqên sofiya de, di nav cemaetên îslama siyasî de, di nav cemaetên îrhabî de, di nav cemaetên teassuba mezhebî de van bingeha dimeşin, piştî ku tu tecawuza vê meselê bikî û tecawuza îttîhamatê xwe bikî, eger tu hez bikî tu werê Ji Qur'ana pîroz û Pêxember eleyhî selatû weselam win fêr bibin çawa muhafazê li ser kerameta te yê însanî dikin. Ew aqilê ku Xwedê Teala daye te çawa dînê Îslamê te diparêzê tê de. Meyze bikin bê çawa eshabê Pêxember eleyhî selatû weselam teamul bi Pêxember re eleyhî selatû weselam re dikir ji bo xatirê ku win muqarenê bikin nabeyna elaqatê şêxê terîqa û mirîda, nabeyna emîrê cemaeta hizba siyasî û el-ex birayê musulman û di nabeyna wan cemaetê medaris û mezahibê teassuba mezhebî û nabeyna mirovê musulmanî adî Û werin vê cemeyze bikin çawa Pêxember eleyhî selatû weselam teamulê bi eshabê xwe re dike. Ez ji we re dibêjim Pêxember Muhammed eleyhî selatû weselam ez ne behsa şêxekî terîqê dikim, ez ne behsa îmamê mezhebekî dikim, ez ne behsa emîrê cemaetekê dikim, ez ne behsa şêx û melayê camiyekê dikim, ez behsa Seyyiduna Muhammed ibnu Ebdillah Xatemê Enbiya û Murselîna dikim eleyhî selatû weselam. Meyze bikin di qissetekê de nabeyna mirovekî sehabî û pîreka wî de xîlafekî gelekî mezin çêbû. Xîlafekî wek ku dibê ku di gelek mala de çêdibê. Sehabîkî pêxember eleyhî selatû weselam bi navê xwe Ews ibnu Samit, pîreka wî jî Xewle bîntû The'lebe. Ews ibnu Samit, pîreka wî na Xewle bîntû The'lebe. Muşkilek di nabeyna wa de çêbû, muşkila wa jî elaqeta zewcî ye, yanî Xewla bi xwe jî çîroka xwe dibêjê, dibê ez bi destmêj bûm, ez li ser sicada limêjê bûm, Ews hatiye de'wa elaqeta cinsî li min kiriye, yanî zilamê wê ye, jin û mêrê hev in, de'wa wê elaqeta jin û mêratiyê lê kiriye. Dibê min jê re gotiye niha ne wextê wê ye, ez bi destmêj im, ez haziriya xwe û limêjê dikim. Dibê Ews qîma xwe neanî, dibê xwe avête min, dibê bi qeweta ku min re hebû û xitiyar bû, dibê min ewna li ser xwe avêt û ez baz dam. Ez derketim çûm qederekî hatime malê, wextê ku ez hatime malê, dibê dîse bela xwe di min da. Dibê wextê ku bela xwe di min da ji min re got, gotil me heram bê weke dayîka min. Wextê ku jê re dibêje di fiqhê me de wextê ku mirov pîreka xwe li xwe heram bikê, jê re bêje tu li me heram bê weke dayika min, tu li pişta te li me heram bê wek pişta dayika min, ev pîreka wî na lê heram bû. Dibê wextê ku Ews ev gotina ha ji pîreka xwe re gotiye, Pîreka wîna hatiye cem Pêxember eleyhî selatû weselam û qisseta xwe ji Pêxember re dibêje. Dibê ya Resûlê Xwedê, hal û meselê mû Ews bi vî rengî bû û Ews ji min re got tu li me heramî weke dayika min. Pêxember eleyhî selatû weselam jê re dibêje ma erakî îlla hurimtî eleyh. Ez nabînim illa tu ji vî zilamî xilas tu lê heram bûyî. Dibê ya Resûlê Xwedê, ez nikarim, ez dixwazim vegerime mala xwe. Dibê la erakî illa qed hurimtî eleyh. Meyze bikin, sehabîke Pêxember eleyhi selatû weselam Xewle bintû The'lebe çawa nîqaşa Pêxember eleyhi selatû weselam dike. Mirov nikarê du gotina şêxê terîqê re bêjê. Mirov nikarê du gotina ji emîrê cemaetê re bêjê. Evna sehabîkî Pêxember eleyhi selatû weselam, sehabîyeke Pêxember eleyhi selatû weselam Nîqaşê Pêxember re eleyhî selatû weselam re dike, Ya Resûlê Xwedê, hal û meselê min bi vî rengî ye, Pêxember eleyhî selatû weselam dibêje, Ez nabînim ille ku tu lê heram bûwe. Dibê, Ya Resûlê Xwedê, ez dixwazim vegerime mala xwe. Pêxember eleyhî selatû weselam jê re dibêje, Ez nabînim ille ku tu lê heram bûwe. Dîsa dibê, Ya Resûlê Xwedê, ez nikarim. Jê re nehate gotin, Hus! Hey te hey munafiq, tu çawa bersiva pêxember bi vî rengî didî? Ev pêxemberê ummetê ye, çawa tu nîqaşa pêxember eleyhî selatû weselam bi vî rengî dikî? Pêxember eleyhî selatû weselam lê guhdar dikir. Pîrek, sehabîya pêxember Xewle bintû The'lebe jê re dibêje ya Resûlê Xwedê, zarokê mî biçûk hene ya Resûlê Xwedê, dibê la erakî illa qed hurimtî eleyh. Dibê ya Resûlê Xwedê, zarokê min biçûk in, eger ev zarokê hana te dane min, wê ji birçîna mirin û eger te dane wîna, wê winda bin, bi kêr nayê ku wa xwedî kê. Pêxember eleyhî selatû weselam dibêje, La erakî illa qed hurimtî eleyh. Dibê wellahî ez ji vir naçim heta yunzîlellahu aye. Ez ji vir naçim heta Xwedê Teala hukum bike. Tesewir bikin pîrekeke nîqaşa Pêxember eleyhî selatû weselam dike, fitwa Pêxember eleyhî selatû weselam Qebûl nake, mirov nikare nîqaşa yekî mala bike. Jineke sehabîye nîqaşa Pêxember eleyhî selatû weselam dike. Qederek derbas nebûye heta ku Quran hatiye pirsgirêka vê pîreka hana hel kiriye. Ayeteke me'rûf, sûretekî Qurana pîroz e, me'rûf e di Quranê de, Qed semi'allahu qewlelletî tucadiluke fî zewciha we teştekî ilallah wellahu yesme'u tehawurekuma innallahe semî'un besîr. Tesewir bikin Pêxember eleyhî selatû weselam ev pîreka hana pê de nexeydî. Ev pîreka hana pîs nekir. Ev pîreka hana ji kufrê dernexist. Ji vê pîrekê re negot hus ez pêxemberê Xwedê Teala me nabêt nîqaşa min bikê. Jê re negotin la te'teridî fetenteridî. Jê re negot eger tu îtîrazê bikî tu ji dînê îslamê derketî. Ev qaîda hana xayet jî ew e ku derziyeke muxedir li we bixin ji bo xatirê ku azadiya we, hurriyeta we ji we bê standin. Meyze bikin ev îslûbê hana la te'terid fetenterid ji wan kesa ye ew ê ku xwe îtîbar dikin ku rastî li cem wa ye, îmtîlaka rastiyê dikin, heqîqetê dikin. Û ev îslûbê hana îslûbê Fir'ewn e. Xwedê Teala di Qur'ana pîroz de ev bîngeha hana eva ku ya Fir'ewnî ye daye diyarkirin. Meyze bikin demê ku Fir'ewn. Ewê mu'min şîret li qewmê xwe dikir, li Benî Îsraîl dikir, ji wan re digot, Ya qewmî, lekumul mulkul yewme zahirîne fil erd, femen yensuruna min be'sillâhi în câena. Miletê min îro hûn bi qewet in, îro milk ji we re ye, lê eger emrê Xwedê Teala hat bi xezeba wî na, wê kî me xilas bike? Firewn vegerand, Qale Firewnû, Ma urîkum îlla ma era we ma ehdîkum îlla sebîle'r-reşad. Dîtina ku ez dibînim dîtina herî rast e û ez ê berê we dime ya başiyê. Her tim îmtîlaka heqîqetê. Ayeta Qur'ana pîroz ev mantiqê hana ku îmtîlaka însan ji heqîqetê re Qur'ana pîroz bi çavekî xirabî lê meyze kiriye heta di ummetên berî me de demê ku ji wa re gotiye îttexezû ehbarahum we ruhbanahum erbaben min dûnillah qeşê xwe kesên serkêşiya ola wa dikin wa î'tîbar dikin Xweda hukm ji wa dê standin. Ji ber vê yekê ayeta Qur'ana pîroz ji mû û te re û ji hemî însana re gotiye, Qul ya ehlel kîtabî te'alew îlâ kelîmetin sewâ'in beynenâ we beynekum ellâ na'bude illellah we lâ nuşrik bihî şey'e we lâ yettexiz ba'dunâ ba'dan erbaben min dûnillah. Mixabin em ketine nefsa xefkê de ewa ku ummetên berî musulmana ketibûnê de. Em ketine nefsa muşkilê de demê ku em teamulê bi meşayîxê xwe re dikin, em teamulê bi eimmê xwe re dikin, em teamulê bi melayê xwe re dikin wekeinû îlah ne masûm in, axiftin bi wa re nabê. Ez qisseteke dî ji we re bêjim. Bê çawa sehabiyên Pêxember eleyhi selatu weselam nîqaşa Pêxember dikirin û Pêxember eleyhi selatu weselam ji yekî ji wan re negot la te'terid fetenterid. Pêxember eleyhi selatu weselam ji yekî ji wan re negot kun beyne yedeyî keyl meyyîtî beyne yedeyil gasil. Pêxember eleyhi selatu weselam çawa hedîsa sehîha Îmamê Buxarî rîwayet dike ji sehabiyê Pêxember eleyhi selatu weselam Ebû Seîdê Xudrî. Pêxember eleyhi selatu weselam ji cemaetê misilmanan re dibêje, Dibê îyyakum wel culûsu bit-turuqat, şiyar bin li ce'da nerûnin. Gerek normal eger ev qaîda sofîya qaîdekî îslamî be, eger ev qaîda hana bingehekî olî be, dînê Xwedê be, gerek sehabîya cih de gotiba semî'na we ata'na ya Resûlallah û heqê me nîne em biaxivin. Sehabîya bi cewaba Pêxember eleyhî selatû weselam daye gotine ya Resûlallah ma lena min mecalisina buddun netehaddethu fîha. Em kana me nîne em nikarin men'a xwe ji van civatê xwe ewê ku em li devê deriya deynin ewê ku em li cem dîwara deynin devê rê de em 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 nikarin xwe ji van civata qut dikin esasen ev civatê me ne ê ku em tê de diaxivin. Pêxember eleyhî selatû weselam ji wan re negot win bûne kafir win bûne munafiq win bûne fasiq çawa win cewaba pêxember didin çawa win nîqaşa Resûlê Xwedê didin pêxember eleyhî selatû weselam ji wan re got Îza ebeytum illel meclise fe'e'tu tterîqe heqqeh. Eger hûn dixwazin rûnin, rûnin lê şiyar bin gerek hûn heqê rê bidinê de. Gotin ya Resûlê Xwedê û heqê rê çi ye? Gotiye hûn çavê xwe bigirin ser hurûmatê xelkê, hûn redda selamê bikin, hûn emra bi me'rûfê bikin, hûn nehya bi munkerê bikin. Tesewir bikin ku ev bingehê ku sofî, ev bingehê ku cemaetên îslama siyasî bela dikin eger bingehek be ku nav îslamê de bingehekî rast be. Tesewir bikin ev bingehê hana wê wê sehabîya karîbûn nîqaşa Pêxember eleyhî selatû weselam bikin. Ez qisetekî sisiya ji we re bêjim, qisetekî di di sîreta Pêxember de eleyhî selatû weselam gelekî meşhûr e, Ebdullah kurê Ebbas rîwayet dike. Dibê jinek hebû sehabiya Pêxember eleyhî selatû weselam navê xwe Berîre. Berîre zewac kiribû li gel kolekî, ebdekî reş. Jê re tê gotin Muxîth. Muxîth hij Berîra dikir dikarê bêjê weke Mem û Zîn yan weke Leyla û Mecnûn. Hijê dikir hijêkirineke xerîb û Berîra jê hez nedikir. Berîra berdayê de ji malê û got min ber deste navim. Muxîth di ce'da de dimeşî, helbest ser berî ra digotin, hêsrê çavî wîna li ser riya wîna dadiket û dibakir ser berî re. Ta derecekê hatiye cem Pêxember eleyhi selatû weselam, dibê ya Resûlê Xwedê were bikeve nabeyna me de, belkî berî ra min vegerêne, belkî berî ra min qebûl bike. Pêxember eleyhi selatû weselam çûye cem berî re, Jê re gotiye ya Berîra zilamê te ye ji te hez dike, bavê zarokê te ye, wî vegerêne, wî qebûl bike. Ji wan kesa re ew ê ku dibêjin dînê Îslamê, dînê ku heq û mafê pîreka winda dike. Meyze bikin Pêxember eleyhi selatû weselam çawa teamulê dike, ne bi qaîda la te'teridî fetenteridî. Ya Berîra bavê zarokê te ye, zilamê te ye, ji te hez dike, wî vegerêne. Berîra bersiva Pêxember eleyhî selatû weselam dê hedîsa sehîh e. Berîra jê re dibêje ya Resûlê Xwedê ma tu emrê min dikê? Dibê na wela ez emrê te nakim. Ez daxwaza xêrê dikim. Ez şefaetê dikim. Dibê ya Resûlê Xwedê madam mesele bi vî rengî ye ne emr e ez wîna navim. Pêxember eleyhî selatû weselam emrê wa kiriye jevdû berdane jevdû xilas bûne û ji Ebdullah kurê Ebbas re gotiye, Tu namênî ecêmayî bê Muxîth çawa hij Berîra dike û Berîra dilê wêna naxwazê ji vî Muxîthî hez nake. Ev mewqifê hay giran, ev mewqifê hay ezîm ji vî pêxemberê Xwedanê dilê Rehîm û Rehman bê çawa teamulê dike, çawa azadiya mirova winda nake. Tesewir bikin ku ev mewqifê hana Îro bi yekî mirîd re bi şêxî wî re çêbê. Tesewir bikin ku îro mirovekî musulman di hindir wê hizba wî de çêbê. Yan heta di hindir wê ehzabê me siyasî ê ne musulman ê ne îslamî de esasen cih de biryara mekteb siyasî pê derdikevê tecmîda wî tê kirin la te'terid fetenterid. Sehabiyê pêxember eleyhisselatu wesselam. Ez an dikim berî di xelekem ev hadîse ha anî ziman, demê go Pêxember eleyhi selatû weselam çû şerê Bedr. Di me'reka Bedr de Pêxember eleyhi selatû weselam esker û leşkerê xwe di hindir wê newalê de danî. Eshabiyê Pêxember eleyhi selatû weselam hatin yek ji wana navê xwe Hebbab ibnul Munzir e. Di Pêxember re eleyhi selatû weselam re dibêje, dibê ya Resûlê Xwedê, Ehâzâ menzilun enzelekehullah em huwel herbu wel xid'etu wel mekîde, ev emrê Xwedê ye yan ev fikre û re'ya te ye? Pêxember eleyhi selatû weselam got, Na eleqê vê bi Xwedê nîne, ev fikr û re'ya min e. Sehabiyê Pêxember jê re gotin ku ya Resûlê Xwedê fikr û re'ya te şaş e. Ev nerîna te xelet e. Gerek em herne filan cihî em li vir nemênin. Pêxember eleyhi selatû weselam ji wan re negot, Ya Hebbab çawa tu îtîradê li fikrê min dikê? Ya Hebbab ez nebiyê Xwedê me çawa tu nîqaşa min dikê? Tu mirovekî ma nîfaq bi te re çêbûwe, ma kufr bi te re çêbûwe, ma te terka dînê xwe kiriye. Tesewir bikin ku çawa sehabiyên Pêxember eleyhi selatû weselam muracea Pêxember eleyhi selatû weselam dikirin, munaqeşa Pêxember eleyhi selatû weselam dikirin. Di hedîsa sehîh de Îmamê Buxarî çîrok û qisseta Îsra û Mi'racê ji me re dibêje. Dibê Pêxember eleyhi selatû weselam wextê ku Xwedê Teala 50 Ferdê limêjê li ser wîna ferd kirine, Pêxemberê me eleyhî selatû weselam çend cara muracea Xwedê Teala kiriye, Ummeta min tehemul nake, ummeta min feqîr e, ummeta min îmkana wêna nîne, her carekê pênc pênc ser wêna ser ummeta Muhammed eleyhî selatû weselam kêm dibûn heta bûne pênc. Tesewir bikin Pêxemberê me eleyhî selatû weselam muracea Xwedê dike. Eshabên Pêxember eleyhî selatû weselam muracea Pêxember dikin. Teheddiyê dikim bi yekî sofî re ku karibê muracea şêxê xwe bike. Teheddî dikim yek bi endamê cemaetê îslama siyasî karibê muracea emîrê xwe bike. Ez ê ji we re gotinekê bêjim di dawiya meselê de. Şêxê Quşeyrî yek ji wan meşayîxên Sofîya ye, kîtabekî wî heye navê wê na Rîsalet, Rîsaleta Quşeyrî. Dibêjê, Men sehîbe şeyxen, ew kesê ku şêxekî xwe îxtiyar bike, Men sehîbe şeyxen mineşşuyûx, thumme i'terada aleyhi biqelbihi, Ne got bi zimanê xwe, ne got bi zimanê xwe nîqaşê bike, bi dilê xwe de bêje bê yaw ev mesela hane di dilê xwe de. Di dilê xwe de, ne bi ziman, Men sahibe şeyxen mineş-şuyûx thumme i'terada aleyhi biqelbihi, bi dilê xwe, ne bi zimanê xwe, feqed neqada ehde's-suhbe we wecebet aleyhi't-tewbe thumme inneş-şuyûxe qalû huqûqul-ustazîne la tewbete minha, eger te gunehek derheqê Xwedê Teala de kir, Xwedê Teala tewba te qebûl dike. Eger te zina kiriye, tu bê ya Rebî min tobe ye ez hewd vegerim, toba te tê qebûlkirin. Eger te Iraqek vexwaribê tu bê ya Rebî min tobe ye, Xwedê Teala toba te qebûl dike. Eger te derewek kiribê tu bê ya Rebî min tobe ye ez poşman im ez nema dikim, Xwedê Teala toba te qebûl dike. Eger tu kufirî bê bi Xwedê Teala, eger te şirk kiribê bi Xwedê Teala, got vegerayî Xwedayê xwe tu bê ya Rebî ez poşman im, ez ji vî gunhê ku min kir, ez nema dikim, ya Rebî min efû ke Xwedê Teala tobeta te qebûl dike. Lê mixabin şêx toba te qebûl nakin, li'enne huquqel ustazîne la tewbete minha, ji ber ku heqê şêx tewbe jê nîne. Ya Rebî em te dikine şahid ku kun beyne yedeyil şeyxi kel meyyiti beyne yedeyil gasil, em te dikine şahid ma eflehe muridun qale li şeyxihi lima, em te dikine şahid la te'terid fetenterid, ne ji dînê te ye. Ev na heb û derzîne muxedirê menewî ne ji bo xatirê eqlê mirovê misilman ji destî wî na bistênin. Heta sobe jî di emanetê Xwedê de bin. Wesselamu aleykum we rehmetullahi we berekatuh.